الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suratul Fatiha, Fatiha suresi. Çi fedla xwe, siwaba xwe çi ye? Çi Pêxember aleyhî selatu weselam hedîs tê de ser gotine, Xwedê Teala çi tê de me re dibêje? Em ê hîro qala ve tişta min kine gelê misilmanan. Ku heta Quranê însan tesîr bibe. Wextê te xwend tu menê wê nizanbî, tefsîrê wê nizanbî tu pê tesîr nabî gelê misilmanan. Quran jî kelamê Xwedê Teala ne. Em tefsîrê înşaellah kê dest pê bikine. Fatiheyê de pê re herin ciz emmê ji nas de heta qedê înşaellah Xwedê Teala ku bi qismetê me kê. Em e hinek sohbete tefsîrê bêjin. Pê em menê ew ayetê ku em dûm nimê xwe de dixwînin, em menê wê, tefsîrê wê zanibin gelê misilmanan. Heta ku însan xuşû were însên, însan lazim zanibe gerek e ayetê Xwedê Teala çi Xwedê Teala ji însên dixwaze. Fedla vê sûretê çi ye? Ubey bin Ke'b radiyallahu anhu dibê Qara alel Nebî ummel Quran. Li ser Pêxember aleyhî selatu weselam ra va sûreta xwend. Ummel Quran diya Quranê. Çira le'enno her tiştî çil Xwedê Teala di Quranê Ezîm da gotî îj me dixwaze çi ewamirî çi newahî Xwedê Teala gî kirî Quranê gî kirî hîcarê ji gî di Fatiheyê da heye gelê misilmanan. Çi di Quranê de hey gişkî di Fatiheyê de. Çi ku Xwedê Teala ji însên dixwaze. Dibê min cem Pêxember aleyhî selatu weselam xwend Fatihe sûresê. Got Pêxember aleyhî selatu weselam got wî Xwedeyê got îhanê rihî min dest da, ew nefsê min dest da. Va sûreta ne di Tewrate de heye, ne Zebûrê de heye, ne di Încîlê de heye, ne di Furqanê de heye. Tiştek nagê vê suretê. Hiye seb'ul methanî wel Qur'anel ezîm Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Seb'ul methanî çi mena xwe? Ino rik'et rik'et di nimê de tê xwendin. Fatihe rik'et rik'et le'eno nimî bê fatihe nabe. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê de dibêje ew nimî ku fatihe tê tiney kêm e. Nimê xwe kêm e. Fatihe jî rukn e, gerek e însanî ku tew nizamê çi qasî nizanê nimê bike xwe ho bike îlim Fatihe le'no rukn e. Vekê Fatihe nimê de gî were xwendina gelê misilmanan. Fatihe nêvê xwe pir in. Nêvê xwe dinê hene, ne bes Fatihe. Fatihe eno tu vedkî, kitabê vedkî loma nêv kirine el Fatihe. Yanî însan wextê kitabê vedike pîra dibê Fatihetul Kitab ey hin nipê kitab kê dest pê bike ji wir da başlemîş bibe dest pê bike gelê misilmanan. Ve ummul kitab diya kitaban li eno çi meqasidê kitabê berê daketî Încîl, Tewrat, Quran, Furqan ew gişkî Quranê gid Suretul Fatiha de. Fatiha esasa her tiştî ye gelê misilmanan. Dibê we seb'ul methanî, çira nêv seb'ul methanî lê kirin nêvî Fatihê? Ew jî li'enno rik'et rik'et tê de tê xwendin, nimî de tê xwendin, nimî bê Fatihe nabe gelê misilmane. Weşşafîye, Fatihe nêvî xwe weşşafîye, şîfa ye. Însanek ku nisa ket Fatihê bixwînê ser derê gojanê tê de ew ser avekê de vexwî Fatihe şîfa ye gelê misilmanan. Wel wafîye nê bixwe wafîye ey meanî çi dixwazî menekî tê de hene. Çi ku Xwedê Teala meqasidî ku di Quranê de ji me dixwaze gî tê de heye gelê misilmanan. Wafîye wel kafîye. Ey besî însan e ku însan vê me'nî Fatihê de bifikirê, wafî ye, ino me'anî Qur'anê gişkî tê de hene. Xwedê Teala çi îbadetê ji însên dixwaze, çi îmanê ji însên dixwaze gî di Fatihê de hene gelê misilmanan. Wel esas, ew esasa dîn e gelê misilman le ino dîn ser tewhîdê radibe, tewhîd jî gî di Fatihê de gelê misilmanan. Va nêvê Qur'anê ne. Va nêvê sûretî Fatiheyê ne gelê misilmanan. Em e tefsîrê wê bêjine ku mane pê em menî wê fehm bikin. Xwedê Teala di sûretê de dibêje ayetê yekê de Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Çi mena xwe? Ey bêjin ya îbadê min, bêjin hemd ji wî Xwedeyî re, ew Xwedeyê ku erd û ezman xeleq kirî, ew Xwedeyê ku ti kêmayî li cem tineyî, ew Xwedeyê ku dinya çêkirî, ew Xwedeyê Rebbê însanan û cinnan û melaîkan û çi xelqî li erdê heyî Xwedeyê wî ye, ji wî Xwedeyî re hemd. Ew Xwedeyê ku ni'met ser me da barandî, bêjin Elhemdulillah, ino Xwedê Teala va ni'meta gişkî li me kir. Rebbul Alemîn, Rebbê alemê gişkî, Rebbê însanan, cinnan, melaîkan, gişkî çi heywanan li rû erdê Rebbê gişkan e. Murabbîhim ey wan Rebbî dike bînî ku însanek malxê malê bela teşbîh malek bavek malekê xwedî dike mesrûfî wan rizqî wan gişkî Xwedê Teala jî Rebbê alemê ye ke însanan gişkî heywanan gişkî rizqî wan jê re bişînê ye Rebbul Alemîn e alemê gişkî. Errehman Errehîm Errehman. Îhanî ku rehmê xwe wesif nabe. Wasi'ul rehme, ey rehmê xwe pir e, di rizq de dişîne ji însanî mu'min û kafir re. Xwedê Teala nebînî însanan e ku yek yaxlişiyakê ji te re dike heger tu koyîn tişta ser xwe dikî. Ema Xwedê Teala ney wergê haşe, daîmul îhsan. Tu jê re îbadetê bikî nekî kê rizqî te tedê. Va Rebbul Alemîn e navê ku bînî însana mê sîfatê xwe. Errehman Errehîm, Rehman, Rehmanê gişkan e, ê mu'minan û kafiran e, rizqî wan ke jê re bişînê gelê misilmanan. Însanek ku jê re îbadetê bike wila neke kê jê re bişîne li eno nêvî xwe Rehman e Wasi'ur Rehme, rehmê xwe pir e Xwedê merhemetê ye Xwedê Teala. Ema Rehîm, nêvî ku bi Rehman de girêdayî Rehîmê mu'minan e li vê dinê û li wê dinê gelê misilmanan. Rehmanê dinyayê Rehîmê axretê ye. Xwedê merhemetê axretê zêde hîca li însanê mu'min rehm dike. Kane bil-mu'minîne rehîme, rê qiyametê merhemetê xwe zêde ji însanê mu'min re. Însanî ku îbadet jî ra kirî, însanî ku Xwedêy xwe nas kirî, însanî ku rê Xwedê Teala de dimeşiye gelê misilmanan. Malikî yewmîddîn, Malikê rê qiyametê ye. Me'no Xwedê Teala malikê gişkî ye. Ê dinyayê ye û ê axretê ye. Çira ku Malikî yewmîddîn, malikê wê rê ye. Le'no dinyayê niha gişkî dî milkê min heye, milkê min heye. Ema li wê dinê milkê kesî tune. Milk namînê, milk milkê Xwedê Teala ne. Malikî yewmîddîn, ddîn ey tu dîn, rê qiyametê kê Xwedê Teala sehîfê te derxê. Gunê te kirî kê derxê. Tu dîn, na ku însan dare mehkema kê, kê tiştek ser îsîn hebe heta ku îsîn bigirin. Xwedê Teala jî pelgê te hazir kirî, tu dîn, îdanet kê te. Va pelga te, va deftera te, binêre, va gunê te kirî, Malikî yewmîddîn. Malikê wê rê ye. Malikê rê qiyametê ye. Ew rê mulk na min xeyrî mulkî Xwedê Tealan. Gişkî darin, zengîn, mulk tiştek namîne. Gi darine huzûrê Xwedê Tealan, Mulk lillahil wahidil ehed. Mulk mulkê Xwedê Teala rê qiyametê. Mulk namînin xeyrî mulkî Xwedê Tealan gelê misilmanan. Xwedê Teala du va sê ayetana ra, Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Errehmanirrehîm, Malikî Yewmiddîn. Va sê ayetana çi li me dixwaze? Xwedê Teala dibê Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn ji tewhîdê, ino ji xeyrî Xwedê Teala re hemd mekin. Errehmanirrehîm min pêxember ji merhemetê ri rehmê Xwedê Tealan enbiya ji me re şandin. Ku wextê enbiya şandi jî wê hesab bi me re bibe gelê misilmanan. Malikî yewmîddîn. Ji Xwedê re hemd bikin. Ji xeyrî Xwedê re wekî din ji kesî re mekin. Errehmanirrehîm ji rehmê Xwedê Tealan vê min enbiya ji we re şandin rî heqî rabana wekin. Malik Yewmiddîn ceza ji hê hesabê rê qiyametê bikin, hesabê rê hesê bikin gelê misilmanan. Dû va hersê ayetan re gelê misilmanan. Bînê Xwedê Teala bi me re dibêje. Ya îbadê min, ku heger hûn hemd ji min re dikin û hûn zanin tê kêmayê cem min tune, hemd ji min re bikin, ez Rebbê we me, ez Allah subhanehu we teala me. Ku heger jî sebê xatirî nîmetê min dayî we jî bikin, ez Rebbul Alemîn im, ez Rebbê alemê me, ez kê rizqî giyan jî re bişînim. Ku heger jî hûn sebî rizqî xwe pêş xwe de difikirin, ji nefsê xwe re, ji zarê xwe re metirsin, Er-Rehman Er-Rehîm im, ez kesî ji xwe bîr nakim. Ku heger jî hûn ditirsin rê qiyametê hesabî wê rê bikin, ez Malikî Yewmîddîn im, ez Xwedê wê rê me, hesabî wê rê bikin. Fatiha Sûresê, sûreke ezîm e, menê pir in, çiqas bêjî naqedin, pê re ayeta ahane Xwedê Teala dinya gişkî lazim pê vê ayetê herin. Va ayetê de pir bifikirin, Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Va ayeta ezîm. Îyyake ne'budu, Ya Rabbî em îbadetê ji te tenê re dikin. Ya Rabbî em ji te tenê dixwazin. Ya Rabbî em ji te tenê rica dikin. Ya Rabbî kes nikane nef'ekê, faîdakê li me bike ji te pêva. Kes nikane zorê wînê me ji te pêva. Ya Rabbî qapî ji qapî te pêva tune ne. Ya Rabbî kes Nerindiyan û xerabiyan dûre me naxê xeyrî te ya Rebî çi rindî ku tê li me re ji cem te dê ya Rebî kes nikanê faîdakê li me bikê xeyrî te ya Rebî Îyyake ne'bud îbadetê ji Xwedê tenê re bikin em ji te tenê re bikin ya Rebî We îyyake neste'în îstî'ane yardimê ji te tenê dixwazin ya Rebî ku tu me re yardim nekî em nikan îbadetê bikin. Em nikarin werin îbadetê bikin. Nikan ser nimê bisekinin. Nikan ser xêreyê rê xêreyê re bimeşin. Nikan tiştan bikin ku tu me re yardim nekî ya Reb. Îyyake ne'budu, îbadetê ji te tenê re dikin, we îyyake neste'în, îstî'ane, yardimê em ji te tenê dixwazin ya Rabbî. Ayeta din e ku pê re te dî Ihdîna s-siratal musteqîm. Du hemd û sena ser Rebbil Alemîn. Du hemd û sena ser Rebbil Alemîn û du gota Ya Rebî em yardimê ji te tenê dixwazin û îbadetê ji te tenê re dikin hîcarê însanî mu'min kê dehib ki Ihdîna s-siratal musteqîm Ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî. Tu riya heq rabana mekî. Em ser rî wê heqê bimeşin, riya îslametê bimeşin, Ihdîna s-siratal musteqîm. Çi re însên negotê di vir de Xwedê Teala gotê mesele Ya Rebî te rizqekî min dî. Rizq ne muhim e. Xwedê kê rizq bişîne bes hîdayet berî rizq e gelê misilmanan. Îman berî rizq e. Îman bi Xwedê Teala, îbadetê Xwedê Teala berî rizq e. Lano ku tu wextê îbadetê ji Rebbê xwe re bikî, xwe Xwedê Teala rizq ji te re dişîne. Rizq pê îmanê re tê, nabe ku berî îmanê bê. Ihdîna s-siratal musteqîm, îstîqame riya xêrê, riya ku Xwedê Teala, riya Quranê û sunnetê tu di ber me kî ya Rebbî, riya însanê salih ku li we ser wê rê te dimeşiyayî, riya enbiyaan tu di ber me kî ya Rebbel Alemîn. Wextî ku însan rê Xwedê Teala meşiya, Xwedê Teala wê rizq ji te re bişîne gelê misilmanan. Gelê misilmanan sirat ew rê ku ser cehennemê re dikê derbas bê her rê. Xwedê Teala hifze me bikê. Ew sirat e. Ew sirata jî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje ji por teniktir e, ji şûr jî toştir e ke însan gişkî ser re derbas bê. Qasî tu li vê dinê serrî Quran û sunnetê bî, qasî ku tu kanibî ser emrê Xwedê Teala gulêkî tê zû ser re derbas bîye. Ema ku tu li vê dinê tu ne li ser rê Xwedê û pêxember bî tê bişemitî her rê li cehennemê kevî gelê misilmanan. Qasî ku tu li vê dinê ser rê Quranê û sunneta pêxember aleyhî selatu weselam bimeşî tê li wê dinê bînî brûskê ser wê têlê re herî. Ser wî porî re herî. Ew ku pêxember aleyhî selatu weselam ew rê ma ser cehennemê re tê binê brûskê derbas bê herî. Ema got te îmanê te nê dorxibû, te Xwedê û pêxember nas nadikir, te rokê dikir rokê nadikir, tê bikevê gelê misilmanan. Hinek di ser wê sîratê re derbas dibin, hinek bi rivê dariminî brûskê, hinek dixuşin, hinek dimeşin û dikevin. Her kesek gor emelê xwe, her kesek gor ku li vê dinyayê ser Quranê û sinetê gor çûnî wî gelê misilman. Gor goşto dimeşiyayî ser Quranê û Sinnetê. Heger te Quran û Sinnetê hacê hebûyî, tê dizmîş derbas bî tiştek nê te, heger jî te hacê tine û tê bişemitê bikevê gelê misilmanan. Ayetê dinê dê Siratal-lezîne en'emte aleyhim. Sirate ew riya ku ê hane ê berî me diçûyî ya Rabbî. Riya enbiyaan, riya salihînan, riya şuhedaan, riya însanê salih ku riya te de diçûyî, ku te ji wan hez kir, te nîmet li wan kir ya Rabbî, ew rê heq jî tu rabene me kî ya Rabbî. Em jî bîna wan ser wê rê te herin, rê ku ew ê ku tu ji me hez bikî me pê ceneta xwe kî ya Rabbil Alemîn. Xeyril mexdûbî eleyhim, Me bîna êhana xeyril mexdûbî eleyhim Yahûd, me bîna Yahûdiyan nekî ya Rabbî. Ew ê ku zanibûn û nadikirin, zanibûn û nadikirin. Enbiya bi kêfî xwe dixwastin, ayetê bi kêfî xwe dikirin, şer'h bi kêfî xwe dikirin, hewayê nefsê xwe didane ser emrê Xwedê Teala. Tiştê ku dixwastî dikirin ê nadixwastî nadikirin. Li kêfî wan dihat dikirin, li kêfî wan nedihat ku lê nadikirin. Ya Rebî tu ji me wan nekî. El-mexdûbî eleyhim yanî Xwedê li wan qeherî Yahûdî ne. Wed-dallîn ê ji rê derketî Nesara ne, Hristiyan in, Mesîhî ne. Ya Rebî divê tu me ser riya heq şaş nekî, nekî ji Yahûdiyan û Mesîhan, ew ê ku dînê xwe bi kêfî xwe kirin, ew ê ku dûre Quranê û Sunnetê ketin, ew ê ku dûre enbiyaan gî ketin, ew ê ku enbiya gî kuştin, ew ê ku bid'et derxistin, dalalet derxistin, tiştê şaş derxistin dîn da, dînê xwe bi kêfî xwe kirin. Ya Rebî tu me ji wan nekî. Va mana Fatihê ye. Talî jî dibê amîn bes ne ji Quranê em dibê amîn li'enno Fatiha gişkî dua ye. Xwedê Teala me hûd ke em ji to ji Rebbê xwe bixwazin. Em ê destê xwe vegirin bê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn medha Xwedê Teala bikin pê re ji Xwedê bixwazin û pê re jî selawatan ser Pêxember eleyhî selatu weselam bêjin duayê xwe jî biqedînin. Wextê me Fatihayê dibê amîn, em dê amîn ya Rebî tu me nekî ji bo însanan. Nekî ew ê hane ji rê te derketî. Ew ê hane ku kêfî xwe ser dînê xwe, kêfî xwe dikin tu me nekî ji wana, me bikî ji însanê salih. Ew însanê ku ji Xwedê û pêxember hez dikin, ew ê ser rê enbiya an gişkî meşiyan, tu me ji wan însanê salih bikî ya Rebel Alemîn. Hedîsa me talê jî dibêje, Xwedê Teala dibê min nimî mabênê xwe û ebdê xwe da di parçan kiriye. Wextê ebdî min va şiûra were îsên, însan nimê dixwîne Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Xwedê Teala li ezmana dibê Hemîdenî ebdî, ebdî min hemd ji min ra dike. Errehman Errehîm Xwedê merhemetê, Esne aleyye ebdî, medhe min kir. Maliki yewmiddîn, Wextê mî meccedenî ebdî mecid dike ino malikê ya Reb mulk mulkê te rê qiyametê te yê ser giyan re ya Rebbil alemîn. Dibî we îzâ qâlel ebdu wextê ebdu îyyâke na'budu we îyyâke nestaîn ya Rebbî em îbadetê ji te tenê re dikin ya Rebbî ji te tenê yardimê dixwazin ya Rebbî ji te tenê rica dikin ya Rebbî nêv destê te de ya Rebbî xuşû disekinin nêv destê te de digirin ya Rebbî ji te tenê ya Rebbî. Xwedê Teala dibê welî ebdî ma se'el pê re çi dixwazî bixwaz ihdîna siratal mustaqîm tu me ser riya heq şaş nekî ez ê te qebûl bikim Xwedê Teala. Tu me ji însanê rind bikî ez ê we ji wan bikime. Tu me nekî ji Yahûdiyan û Mesîhan, ew ê rê te derketî, tu me ji wan nekî. Dibê amîn, ez ê bikime Xwedê Teala dibê. Tu ji Xwedê bixwaz, Xwedê Teala te dê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala bi qismetê me kê înşaellah. Em e tefsîrê bêjin û manê pê em manê ayetan fehm bikin, pê me li ser nimiya xwe xwend, xuşû were me em zanin me em çi dibêjine. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan tefsîrê Quranê, me'nê kelîmê vay Quranê ku Xwedê Teala çi me re dibêje. Îro tefsîra me dersa me ser Sûretun-Nas, Nas sûresê. Me'nê wê çi ye, tefsîrê wê çi ye, Xwedê Teala tê de çi bi me re dibêje? Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Qul e'ûzû Qul ey bêje, bêje ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bêje ya hebîbê min, bêjin ya ummeta Muhammed îhane îmana xwe bi Xwedê Teala hey, Qul eûzû ey elteci, ya Rabbî min xwe avîte cem te. Ti min bisitirî, ti min qorîn kî, ti min hîmayet kî ya Rabbî. Qul eûzû ey elteci, xwe dame cem te ya Rabbî. Qul eûzû bi Rabbîn nas, min xwe avîte cem Rabbin nas. Rabbin nas çi ye? Bi erebî dê Rabbul beyt, xwedî malê ye. Îhanî umûrî malê dimeşînê, î rizqî malê dimeşînê. Min xwe avîte Xwedê ku îhanî rizqî dinyayê dişînê. Rizqê milet gî dişînê. Umûrê dinyayê gî ji hev derdixê. Ewî umûrî dinyayê û emrî dinyayê gî bi dest wî da. Ew Xwedêyê milet e. Ew rizqî milet dişînê. Ew milet ji tinebûnê kanî hebûnê. Ew êhanî dinya şên kirî. Min xwe avîte wî Xwedeyî. Qul eûzû bi Rabbin nas, Melikîn nas, Malikê wan, ê hanî ku niha li dinyayê însan gişkî dî milkê min heye û milkê min heye. Însan gî dibêje, başxan dibêjin, reîs dibêjin, gî dibêjin milkê min heye bes Malikîn nas malikê ser giyan Xwedê Teala ne. Ew malikê mexlûqat û dinya, başkan û însan, çi milkî dinyayê de heye tevî însanekî milkê wî ye, min xwe avite wî Xwedêyî. Îlahî nas. Ew îlahê milet e. Ew îhanî ku ni'metgî ser mileta barandî. Ew îhanî ku ni'metê Xwedê Teala ser mexlûqê xwe gî baran dayî. Ew îhanî îşî wan gî dimeşînê. Ew wî rizqan dide. Ew layiqe îbadetê însan îbadetê ji wî tenê re bikî. Di tefsîrekê de pir re xweş dibêje, kelam ne pir xweş dibêjin, dibê çira Xwedê Teala got Melikîn nas îlahîn nas. Melikîn nas ino însan hê li dinyayê dê milkê min hê. Başkan bê, reîs bê, milkê xwe yî çiqasî pir e, bes zanibe malikê mezin Xwedê Teala ne. Ew ê hanê însana radike û dadixê, ew feqîr dike û zengîn dike. Însan jî hene li dinyayê îbadetê ji tiştan re dikin, ji heywanan re dikin, bes zanibe ku ê hane layiqa îbadetê Xwedê Teala tenê, Îlahînnas ew tenê ye. Alimekî tefsîreke xweş dide vê ayetê, va hersê ayetî pêşî. Dibê Rabbin Nas, Melikîn Nas, Îlahîn Nas. Wextê ku însan bifikirê di dinyayê de ino yek wî qorîn dike wê zanibe Xwedakî xwe hê xema naxwe. Însan zarî ye, di mal de zane ku ino çi îhtiyacê xwe heye, bavî xwe jê re tîne şûnê, xema naxwe. Wextê ku însanek zanibe ku Xwedakî xwe ye keştol xemê dinyayê bixwe. Xema naxwe ku însan zanibe Xwedakî xwe heye, ew lê dinêre, ew rizq jê re dişine, wê xema naxwe, derdan naxwe, tiştan ranake bi xwe re. Qêxan ranake, hemî dinyayê ranake zane Rebbekî xwe heye, îşî wî, rizqê wî gişkî wê pêde ye. Dû ku însan fikiriya ino Rebbekî xwe heye û ew malikê her tiştî ye. Ew feqîr dike û ew zengîn dike. Ew tiştan dişîne, ew însanan radike, ew însanan daxwe, xema naxwe. Û wextê zanibû ew Xwedê ni'met e, Îlahê nas wê îbadetê ji Rebbî xwe re bike, ew Rebbî ku ni'met gî dayikî, ew Rebbî ku rizqê wî jê re dişinê, zanibe ew Îlah e, xwe bavê cem wî, ew wê tiştan dûre wixê, wî qorînkê, wî sitare bike ye. Dûva sê sifetan a, Rebbin nas, Melikin nas, Îlahin nas. Ya Rebbi min xwe avîte va sê sifetê te ji çi? Min şerril weswasil xennas. Min şerril weswas ew weswasê ku şeytan dilî însên de çêdike. Pê mena însên bibe rê şaş. Mena însanan bişemitê pê gunan bike. Ya Rebbi min xwe avîte cem te, ti vî şeytanî dure mixî. Min şerril weswas. Yanî weswesan çêdike, dalxan çêdike, te ji rî heqî ba dide, te dibe gunan. Min şerril weswasil xennas ellezî yexnus ku wextî ya Rebbî zikrî te dibe va şeytana weswesa ker dibe ji cem însanan dare. Ku însanî weswese pir pê re çêbûn, Sûretun-Nas bixwîne, weswesê şeytanan, dalxê pîs, ê nerind, ê gunan ku dixwaze bikî, wê dûre tekeve gelê misilmanan. Min şerril weswasil xennas ellezî yuweswisu fî sudûrin nas. Le'enno şeytan di hundirî te de dibêje bes dengekî nêguhê te tê qelbî te. Ew denga tê qelbî te te dixwaze ji rê bixînê, te dixwaze ji rê heqî dagerinê, dalxan te re çê dike, gunan li ber te xweş dike, pê te rê şaş kevî gelê misilmanan. Wextê zikrî Xwedê Teala dibêje ew şeytana ker dibe ku wextê însan zikrî Xwedê Teala ji xwe bîr dike, dûre îbadetê dikeve, dûre zikrî Xwedê Teala dikeve şeytan zêde weswese dikeve qelbî te, tu Gunan rî şaşta darî weçay û di dûre îbadetê Rebbî xwe kevî gelê misilmanan. Minel cinneti wen nas weswese di tişta xwe hene. Weswesê cinnan jî hene ê şeytanan hindirî însanan da û ê însanan jî hene însan jî hene binê şeytanan in. Şeytan wextê weswese te re çê dike ti zikrî Xwedê Teala dikî ew weswesa darê. Ew fikrî pîs e ku têne balê te darê. Ew tiştê ku xerab e di balê te de dibêje darê. Ema însan hene şeytana wêdatir in, tu çiqas tiştan bixwînî dûre te nakevin, dûm tiştê xerab li ber însanan dibêjin, dixwazin însanan rê şaş kin. Însan, Xwedê Teala di ayetekê dibêje, însan ne hene binî şeytan in, şoran bi hevalê xwe re dikin pê hevalê xwe ji rê bixînin. Ya Rebî ew hevalê xerab e, ku îhane dalxê pîs, tiştê pîs, rêyê pîs, ku di ber însanan kir tu ji wan dûr e mexî ya Rebbel Alemîn. Lano şeytan hene bi weswese dibêjin tu zikrê Xwedê Teala dibêjî dûre te dikevin, ema însan hene tu dirê nar kê cinet û cehenime dî. Na wexta te û nimê ye, filana, bîvane tiştê xerab dikine ber wa însanan. Fe ya Rebî ew însanê xerab ti dûra mexî, ti me ser riya heq şaş nekî. Xwedê Teala di vê sûretê de dibê Rebbin-nas, Melikin-nas, Ilahin-nas, çi re? Nas, milet, milet e Rebbê we me le'enno win cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet in. Min hûn çêkirin însanê bi eqil, bi hiş, bi ilm, min hûn çêkirin qedr û qîmet li cem Rebbî xwe, weçayê hûn Rebbî xwe nas bikin qedr û qîmeteke we çêdibe, weçayê hûn dûra Rebbî xwe kevin qedr û qîmeta we û da we li cem Xwedê Teala tune. Û da îsê li cem Xwedê Teala çêdibe bi taetê, wextê tu dûra Xwedê Teala kevî qedr û qîmeta te li cem Xwedê Teala tune. Va Sûret-un-Nas. Însanê ku ê weswese pê re çêbûyî, însanê ku dalxan pê re çêbûyî, însanê ku efkarê ne rind têne balê wî, tiştê xerab têne qelbê wî, Sûret-un-Nas bixwîne, Xwedê Teala weswesan gîdre me. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsîra me di diyan gelê misilmanan Sûretul Felaq, Felaq. Vê sûretê de Xwedê Teala çi bi me re dibêje? Vê sûretê de çi mena xwe, çi tefsîra xwe? Sûretul Feleq û Nas sebî çi daket? Va Sûretul Feleq û Nas daket le'enno sihr ji Pêxember aleyhî selatu weselam re kir. Sihr ji Pêxember aleyhî selatu weselam re yazmîş kirin. Ê Yahûdî rabû şeyê Pêxember aleyhî selatu weselam bir. Ew pirçê rî wî ji nêv derxist û kire gire û ser da sihr xwand. Sihr ji Pêxember aleyhî selatu weselam re kirin. Ew sihrî ku ji Pêxember re kirî niha ji ummetê re bike we zorê û nê ummetê. Zor û dirê hate Pêxember aleyhî selatu weselam. Heta ku melaîke daketin cem Pêxember eleyhî selatû weselam, pê re gotin, ku filên kes sihr ji te re yazmiş kirî, kirî filan cî ye, here derxe. Pêxember eleyhî selatû weselam sehabî şandin, ew sihra jî re derxistin anîn, Xwedê Teala li va ayeta daxist, ku her ku Pêxember eleyhî selatû weselam ayetek xwend Sûretul Feleq, Jê xwend û Sûret-un-Nas yanzdeh ayet, yanzdeh gire bûn, her ku ayetek dixwend girak vedibû gelê misilmanan. Însanê ku ji sihran ditirse. Însanî goş çavan ditirse dermanê me Quran e kelamê Xwedê Teala min gelê misilmanan. Çi dibêje bî qul eûzû bi rabbîl feleq. Ey bêje ya hebîbê min Muhammed aleyhî selatu weselam. Ey bêjin ê hana îman bi Xwedê Tealan anîn, bi kelamê Xwedê Tealan anîn, bi axretê anîn, bi Pêxember aleyhî selatu weselam anîn, ê hana zanin ku kesî wan tune xeyrî Xwedê Tealan, Qul eûzû bi rabbîl feleq bê ya Reb min xwe avîte Rabbîl feleq. Feleq çi mena xwe? Feleq du şevreşî îhanî ku ronayî derdixê. Ji hev diqetînê. Dinya şeve reşe reşe tarî ye, pê re dinê ron dibe açiq dê. Xwedê Teala Rebbê wê ye, Rebbê wê şevê ku îhanî şev jê diqetînê ji rûyê gelê misilman. Bêje, min xwe avîte wî Xwedayî ewî ku dinê şên kirî, ewî ku du şevreşî ronayî derdixe. Ji çi min şerrî me xelaq, ew tiştî ku zorê dide îsîn. Xwedê Teala mexlûqî xelaq kirine. Aliman tefsîreke xweş dayî bê. Dibê feleq, ey du şevreşî ronayî derdixe. Dibê ku ew Xwedayê ku du şevreşî ronayî derdixe, ma nikare ku ew însanî xwe avîte cem, cem wî ji çi tirsiya wî tiştî dûrî xe. Xwedê Rebbil Alemîn e. Binî ku însanî ku li siqintiyeke xwe hebe li hêvî xeberekê, li hêvî kêfxweşekê, ew jî bi wextî du şevreşê kê ronayî derkeve gelê misilman. Çiqas siqintî îsîn hebûn wê ilm ew siqintiyana herin, ilm ew derdana herin. Ilm ew hemû derdê ku li ser îsên herin gelê misilman. Însan xwe bavî Rebbil Feleq ku ewî du şev reşî ronayî derixê. Min xwe avîte wû Xwedayî ewî ku du şev reşî ronayî derdixê ji çi mîn şerrî me xeleq. Ya Rebî tiştne hene te xelq çêkirine. Ew mexlûqatî te çêkirî ku îhanî zorê kê migînê ya Rebî tu dûre mixî we mexlûqat. Ji çi dibê bira bibe? Ji însanan, ji heywanan ne eno însan jî hene zorekê û ne însî ne. Heywan jî hene bi îsê digirin di ûşk û me'er û her tişt ew tiştî ku kê zorê bi te gînê ya Rebî bi xwe avîte te tu wî tiştî dûre mixî ya Rebbil Alemîn. Min şerrî me xeleq, ji însanan, ji cinnan, ji heywanan, ya Rabbî ti qadir î ino va tiştana gî dûra mixî. We min şerrî gasiqin îza weqeb, ya Rabbî ti min şevreşî sitare bikî. Li ino çi tişt bê bi şevî reş de derdikevê. We min şerrî gasiqin îza weqeb, li eno însanan hene di şevê reş de planan dikin. Yanî tiştan çê dikin ku çû însanekî xin. Ew şevê reş de heywan derdikevin. Ew şevê reş de sihran dikin. Kê zorê û newîse ya Rebî tu min şevê reş sitare bikî ya Rebî. Min di şevê reş de sitare bikî ya Rebî gîşt te va dixewnê şevê reş de tu morî reş dibînî ya Rebî ya Rebî tu min şevê reş sitare bikî tiştî ku şevê reş de ke zorê winê min e ya Rebî tu dûre mixî. Ve min şerri neffathati fil uqed el uqed gire ne le'enno hinek hene Sihir dikirin, gire dikirin û pifê dikirin, Ya Rebî tu min ji wa sihran sitare bikî ya Rebî. Tu min wa giran sitare bikî ya Rebbil Alemîn. Tu min ji sihran sitare bikî pê re we min şerrî hasidin îza hesed. Ya Rebî tu min wa hasûdî ku dixwaze ni'metê ku te li min kirî ser min rabe, min ji wa hasûdan wa hasûdan dûre mixe ya Rebî. Î çavê xwe nezer dure mixe ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu bo însanê hasud dure mixe ya Rabbel Alemîn. Ew hasudê ku dixwazin ni'metê te li min kirî rabe ser min ya Rabbî tu wa hasudana dure mixe ya Rabbî. Ew însanê çav nezer tu dure mixe ya Rabbel Alemîn. Însan le'enno her tişt bi dest Xwedê Teala ye. Î tiştan dûre te dixê Xwedê Teala. Ti her ku ber ve Xwedê Teala herî tu dikevî hîmayetê Xwedê Teala. Tu dikevî hifzê Xwedê Teala. Te xwe avîte wî. Ew Xwedayê ku du şevreşî ronayê derdixe, anê tiştan gidûre texe li eno mexlûq gişkî li bin destê Xwedê Teala ne, bin emrê Xwedê Teala ne. Kes nikane zorê wûnê te ku heta Xwedê Teala nexwaze gelê misilmanan. Di vê ayetê de Xwedê Teala çar tiştan me re dibêje. Va çar tiştana însan neke gelê misilmanan. Zorê meyne însanan, va ji gunakî mezin e. Zorê meyne însanan û fitnan û fesadiyan jî meke hasudiyê meke û sihir meke, malan xerab meke û ji kesî hasud mebe gelê misilmanan. Va çar tiştana Xwedê Teala li vê ayetê ji me dixwaze, inu gunê mezin sihr e û fesadî ye û hasûdî ye û zorbûne gotin bi însanan dî gelê misilmanan. Fe ya Rabbî ti va tiştana gîdûre mexî, fe ya Rabbî ê hanî şevreşî, Ku dibe ronayê derdixe me xwe avîte cem te ya Rabbî çi siqintî me hene çi derdî me hene tu ji ser me rakî ya Rabbel Alemîn çi siqintî me hene çi derdî me hene tu ji ser me rakî ya Rabbel Alemîn. Gelê misilmanan, Sûretul Îxlas, Îxlas sûresê, tefsîrî wê menî wê çi ye? Sebî çi va sûreta daket û çi siwaba xwe û çi qiset ser sehabiyan çêbî li ser vê sûretê gelê misilmanan. Em ê vê sohbetê xwe de bêjin Xwedê Teala û qismetê me kê înşeallah. Bismillahirrahmanirrahim wesselatu wesselamu ala Resulillah Muhammed sallallahu aleyhi wesellem. Dibê kafiran hatine cem Pêxember aleyhi selatu wesselam. Û ya Muhammed, Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Pê re gotin Xwedayê xwe me re bêje, ştonî ye? Sîfetê wî ştonî? Wextê wanî got Xwedê Teala va sûretê Qul huwallahu ehed daxist. Îxlas sûresê va daxist. Îxlas eno ji hindirî te de îbadetê ji Rebbê xwe re bike. Îxlas. Ino ji hindir da bana Xwedê Tealan tenê ke. Îxlas, ino kesî rica meke xeyrî Xwedê Tealan. Îxlas, ino çi şirkî dilî te de yê derxe nêvî Xwedê Tealan tenê tê ke. Îxlas, ino kes te xelas nake xeyrî Xwedê Tealan. Îxlas, ino îbadetê bike ji wî ra. Îxlas, ino ji wî tenê bixwaze gelê misilmanan. Ew Pêxember eleyhî selatu weselam wana li eno her yekî pûtek çêkiribû kiribû Xwedê xwe. Jê dixwastin tişt, jê dixwastin zarî, jê dixwastin wan rehet bike, jê dixwastin rizq ji wan re bişîne. Her tiştî li hindirî wan de jê dixwast Xwedê Teala rabû Sûretul Îxlas ji wan re şand eno sîfetê Xwedê Teala wanî ye. Çi ye ya Reb? Dibê çi di Quranê de? Xwedê Teala pê re got, Qul, Qul huwallahu ehed. Wan re bêje ya Hebîbê min. Wan re bêje, Qul ey bêje ya Muhammed aleyhî selatu Qul huwallahu ehed ino Xwedê Teala tek e gelê misilmanan. Tiştek binî wî tune. Te hevala wî tune. Ti kêmayê xwe tune. Bi tenî xwe ye. Ehed. Le'no wana pir Xwedê xwe çêkirin. Pir pût çêkirin her nêvî pûtekî nêvek lê kirin kirine Xwedê xwe. Û Xwedê jî got wan re bêje ya Muhammed, Qul huwallahu ehed, Xwedê yekî tenê ye, bana wî tenê kin gelê misilmanan. Ey mebêjin bîna Yahûdiyan, in gotin Uzeyrun îbnullah, Uzeyr ew jî yekî salih bû, got va ino kurê Xwedê ye, haşa werga mekin zarê Xwedê Teala tune. Ew binî Mesîhan, Hiristiyanan, got ino Îsa kurê Xwedê werga mebêjin, Qul huwallahu ehed, bê Xwedê tenê ye, ne zarê xwe hene ne pîra xwe hê û ne tiştek bînî wî hê û ne kêmayî li cem hê Xwedê Tealan haşa Xwedê Tealan. Û Xwedê Tealan di ayetne dinê de dibêje gelê misilmanan. Û wextê pêxember re got wan re bêje Qul huwallahu ehed, Xwedê tenê ye. Û wan re hinek ayete dinê de dibêjin ku her xwedakî dinê heba wê her xwedakî kîfî xwe miletî xwe zengîn bikira, çê bikira, şebab bikira, ema li xwedakî tenê ye. Dinya gişkî binî hev çêkirî ku heger du Xwedê bana wê Xwedekî bira bigota ê min rû ye wê dinê bigota ê min rû ye. Li hev nadikirin wê dinê xerebe biba. Wan re bêje ê umûrî dinyayê gî dimeşinî, ê çêkirinî dinyayê gî çêkirî, Qul huwallahu ehed, Xwedakî tenê ye ne didine gelê misilmanan. Di ayetê de bê Allahu Samed. Es-Samed îhanî Seyyid, Seyyid ey yekî zengî bê ney mihtace kesî bê. Însan ku çi pê gerek bê here cem û însanî ku tiştan dide îsê. Ku îhtiyaciya te çêbû tu çûyî cem însanekî tu zanê konê bi te dê wî îhtiyacî te tu darî cem. Ema Allahu Samed bêje Xwedê ne mihtace kesî ye mexlûqat û dinê gî mihtace wî ne. Samed ê xwestekî însanan gîl cem. Î çi li cem îsên gerek bû îsan herê cem wî. Her tişt li cem wî hê. Ewî ney mihtace kesî ye. Ewî kamil e tip kêmayî cem tune. Însan û mexlûqat gişkî mihtace wî ne. Allahu Samed. Ew Samed e. Ew îhanî her tişt li cem heyî gelê misilman e. Lem yelid ey lem yettexid weleden. Ey ti zarê xwe tune. Û ne qîzê xwe hene û ne pîreka xwe hê gelê misilmanan. Lano hinek însanan got Îsa kurê Xwedê, hinek got Uzeyrûn kurê Xwedê, hinekan got melaîke qîzê Xwedê Teala ne, Xwedê Teala dibê haşe ku va tişta li cem min hebê. Ne pîra min hê û ne zarê min hene ez Wahîdil Ehed, ez tenê me gelê misilmanan. Lem yelid welem yûled û bi wan re jî bêje haşa Xwedê Teala nebû. Bînî însayî nazarekî xwe dibê haşa Xwedê Teala kesî xwe tune. Teala di ayeteke dinê dibêje Bedî'us semawatî wel erd ê erd û ezman çêkirî. Enna yekûnû lehu weled Kêş kurd zarê xwe hebine wexta ku sahîba ey pîraka xwe tune bû gelê misilman. Î pîreka xwe tune, zarê xwe jî tune gelê misilmanan. Bedî'us semawatî wel erd. Ê hanî bedî ey çeleng erd û ezman çê kirî, Enna yekûnu lehu weled, kêj kurd zarê xwe hebne, welem tekun lehu sahibe. Pîreka xwe tune bi kêj to zarê xwe hebne gelê misilmanan. Xwedê Tealan tiştek binê Xwedê Tealan tune. Leyse kemîslîhî şey, binê wî tune. Tiştek binê Xwedê Teala tune. Ew ney mihtace kesî ye. Ew ney mihtace îbadetê me. Ew ney mihtace qulan e. Qul mihtace wî ye gelê misilmanan. Haşa ti kêmayî Xwedê Teala tune û ney mihtace kesî gelê misilmanan. Welem yekun lehu kufuwen ehed ayetê talê de. Bi wan re bêje, Kufu ey îdî hanî ku bînê Xwedê Teala tune, ti bînê wî tune ne. Ti bînê dayînê wî nikanin bidin. Ti bînê wî nikan derdan derman kin. Ti bînê wî însanan nikanin xelas kin. Ku tu çiqas herî cem însanan tî tîze kêmayî te hene, ema ku tu herî cem Xwedê Teala tu boş ve nagerî gelê misilmanan. Ezemetê Xwedê Teala pir e. Le'enno însanê berê xwe pûtan de û tirban de digirtin. Xwedê Teala li va ayeta daxist, dibê Qul huwallahu ehed, va ku însan me'nê wê zanibe, şiûrî wê ayetê li hindirî însên keve, însan narê ti qapyan xeyrî qapê Xwedê Teala gelê misilmanan. Nare ji kesî rica nake ji xeyrî Xwedê Teala gelê misilmanan. Ji Xwedê pê ve nare cem kesî, ewî ku Rebbî xwe nas kiribe, ewî vê sûretê bixwînê ku zanibe ino Allah Xwedê Teala derdan derman dike. Allah î feqîrî ku here cem wê zengîn bibe. Allah î hanî Xwedê derdan here qapî wî derdî wî derman ke. Allah çi qasetî siqintî ser te de hebûn, bela û musîbet ser te de hebûn î te xelas ke Xwedê Teala me gelê misilmanan. Sûreteke wiqasa ezîm e. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan re got, Î bixwînê Qul huwallahu ehed sê xetran bînê sê rib Quran xan. Cihekî dinê de divê Qul huwallahu ehed bixwîne sê xetran bi xitmekê gelê misilmanan. Û heta hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Got li ciyakî bi sehabiyan re î deh xetran riwê Qul huwallahu ehed bixwînê her deh xetrê xwe bixwînê Xwedê Teala malekê jê re cinnetê de lê dikê. Umer bin Xettab got, Ya Resûlallah em ê pir bixwînin, got her ku hûn pir bixwînin wê Xwedê Teala pir wedê gelê misilmanan. Heta di wê derbekê jî sehabiyekî pir va aye va sûreta di nimê xwe da dixwand. Qul huwallahu ehed dûm dixwand, rik'et rik'et dixwand, wext wext nimî dixwand. Got sehabiyan çûne cem Pêxember eleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah va her ku nimê tê qul huwallahu ehed pê re dixwînê. Her nimê xwe de, nimê nîvro, ê sibê, ê esir, ê muxrib, ê yasiyan, dum Qul huwallahu ehed pê re dixwînê, got Pêxember eleyhî selatu weselam banê kir. Got tu çi re vê suretê pir dixwînî? Got ya Resûlallah ez pir vê suretê hez dikim. Lano va sifeta Xwedê Teala ne. Va Suret-ul Îxlas e. Ino kesî însên tine xeyrî Xwedê Teala ne. Bennî kesî megre xeyrî bennî Xwedê Teala ne. Ez pir vê suretê hez dikim ya Resûlallah. Got bînê te jê hez kir Xwedê jî ji te hez kir. Mizgîn hate jê re. Ino min ji vê suretê pir hez kir got. Got Xwedê Teala ji te jî hez dike. Sebî te ino sifetê Xwedê Teala ne hez kir. Ya Rebbî em ji sifetê te hez dikin. Em ji nêvî te hez dikin. Û kesî me tune xeyrî te ya Rebb. Tu jî ji me hez bike ya Rebbî tu arê cehenimê dure mexe ya Rebbel Alemîn. Elhemdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsîrê Qur'anê, Tefsîr Sûretul Mesed. Sûretê Mesed, sebî çi daket Xwedê Teala ser kê de daxist. Tefsîrê wê, menî wê çi ye gelê misilmanan? Ku îsên wextê xwend zanibe va sûreta sebî çi daket ser kê de daket û Xwedê Teala tê de çi dibêje. Û pir însan jî hene bînî vî însanî ku Xwedê Teala va sûreta ser wî de daxistî. Kê de daket va sûreta ser Ebî Leheb de daket. Xwedê Teala tê de çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Tebbet yeda Ebî Lehebin we teb. Çira Xwedê Teala va got? Dibê wextê ku Pêxember eleyhî selatu weselam wehyî ser de hat, got ino milet hişyar bike bê ez pêxember im. Milet re bêje, bê cinnet û cehenime hê Xwedakî tenê hê jê re îbadetê bikin. Berî ku Pêxember eleyhî selatu weselam vî tiştî miletê xwe re bêje, miletê nêvê Pêxember eleyhî selatu weselam Sadiq el Emîn, Sadiq e, Emîn e, derew li cem tune ne. Ku tiştekî şêwrê hebû ji Pêxember re digotin berî ku Pêxember bi Pêxember bê, Muhammed eleyhî selatu weselam. Berî ku Xwedê Teala li wehyî ser da daxê, exlaqê xwe yî rind bû, zimanê xwe yî xweş bû, dayîn û standinê xwe yî milet ra xweş bû, her tiştê xwe yî xweş bû. Va berî ku pêxember bê. Nêv hev da nêv lê kirin, Sadiqul Emîn, ey sadiq e ku şûrê dikê şûrê xwe rast in, emîn e di her tiştî da ku însan emanetê, Peran pê de û li ticaretê de çi dabe emîne tiştekî heqî te naxwe. Va exlaqê pêxember bû berî ku wehy jê re were gelê misilmanan. Di vî wextê ku Xwedê Tealan daxist ser de ku tu kê pêxember bî milet hişyar bikî, derkete derekeke bilind miletê xwe gî top kir. Ku mileto top in, top in, ku gî top bûn. Ku heger ez bi we re bêjim. Paş vî çiyî da, kê dijminek were li wexê, wina ji min e îna bikine lê îna nekine. Ebû Leheb wana gişkiyan got, Kafir in, ê Qureyş in, gawirê Qureyş, ê wê çaxê gişkî, giyan got wellahî me ti derban ji te nebîsti te haşa derewan dikî. Gotin me re bê dijminek tê, em e îna bikine şorê te. Ê ku wextê werga Xwedê Teala ez şandim ji we re ez we hişyar bikim. We re bê cehenime hê, cinnet hê, Rebbekî tenê hê îbadetê ji wî re bikin. Wextê. Îhana kafir, gawir, îhana kibir pê re heyî qebûl nekirin vî tiştî. Ebû Leheb got, Tebben lek, ey bê tu xesirî, tu va çi şûre tu dikî? Te sebî xatirî vî tiştî em top kirine. Xwedê Teala got, Tebbet yeda Ebî Lehebin we teb. Êhanî xesirî tî, êherê helaketê tî, ne Pêxember aleyhî selatu weselam e, êhanî gule Pêxember nekê, ew wê herê helaketê. Îjî îna nekê, ew wê herê helaketê. Xwedê Teala sûretek daxist heta rê qiyametê kê werê gotine gelê misilmanan. Ebû Leheb apê pêxember bû. Bînê meselê me kurmancî dibêje kurmî dîrî ji dîr e. Kurmî ji malê ji malê ye, dijminê malê malê ye. Werga bû dijminê pêxember eleyhî selatu weselam êhana dijminî pê re kirin ji malbatê wî bû apê wî bû ewwel yek. Yan yekî ku jî îna nekirî qarşiyê wî sekiniya Ebû Leheb apê pêxember eleyhî selatu weselam. Heta duê wana di qîza Pêxember eleyhî selatu weselam xwestibû ku heta ku wextê va bihîst êlokê va Pêxember bê milet hişyar bike çû cem zarê xwe ku herin qîzî wî berdin. Ku hûn ne zarê min in û qîzî wî bernedin. Her dem çû qîza Pêxember berradan eleyhî selatu weselam. Herdî berradan yekî cem wan got ez ê herim Pêxember eleyhî selatu weselam şora eşq pî re bikim. Çû cem Pêxember eleyhî selatu weselam got min qîza te berrada û tife Pêxember kire haşa eleyhî selatu weselam. Pêxember got Allahumma sallit eleyhî kelben min kilabik Ya Rebî di cem xwe de eskerekî xwe berdêkî ya Rebî. Divê Xwedê Teala şêrek jê re şand ji wir re ewa parçe parçeyên kir kuşt. Ebû Leheb pir dijminî Pêxember re eleyhî selatu weselam kir. Çira lê kirin Ebû Leheb? Ey Leheb ji îre sifetî xwe yî sor bû. Xwedê Teala divê sifetî te yî sor e em arekî sor ji te re hazir kir lê qiyametê. Çi di tu qaşî Pêxember eleyhî selatu weselam derketî, tu qaşî dinî Xwedê Teala derketî. Heta pîrî Ebû Leheb ew jî dijmina Pêxember eleyhî selatu weselam. Wextî va ayeta bihîst got ino Xwedê Teala ayet daxistî û Pêxember jî dibêje, Kevirekî xwe rakir û çû Pêxember eleyhî selatu weselam. Got ez ê vî kevirî sifetî Pêxember da lêxim eleyhî selatu weselam. Divê Pêxember û Ebû Bekir Sidîq li ber hevdine weke waya kevirek xwe rakir çû cem ku wextê çû gihîşten da Pêxember Xwedê Teala perdak da pêş çavê wê, wê Pêxember nedît. Got ya Eba Bekir got ez hevalî te bîm ez kê vî kevirî di sufetî wî da lêxime. Got em îmanê pê naynin em kifir bûn bi Pêxember bi Muhammed got ew îhanê wan pê îna dikin. Got du jinik got çû? Got Ebû Bekir pê re got ya. Ya Resûlallah tu nedî? Got na got Xwedê Teala perdak danî pêş çavê wê. Ez nedî. Û xwe re çû û got avîte Pêxember eleyhî selatu weselam. Wextê got Ebû Leheb bihîst ku Pêxember eleyhî selatu weselam wan dibêje, Qiyamet hê, hesab hê, cennet hê, cehenime hê. Wî got çi? Got wê min xelas kê malî min û zarê min û mensibî min, nêvî min û eşrî min. Xwedê Teala got, Ma exna enhu maluhu we ma keseb. Fayde lê nake rê qiyametê. Ne malê wî, ne zarê wî û ne eşrî wî tiştek fayde nake lê rê qiyametê. Li dinyayê mal û mensib û nêv erê ema li axretê fayde te nake ne malê te ne zarê te ne tiştekî te gelê misilman. Seyasla naran zate leheb kalî wê di arî cehenimê arekî germ dê Ebû Leheb sifetî xwe yî sor bû wê arekî sor keve Ebû Leheb dibê heta Ebû Leheb ji to mir. Gelê misilmanan Xwedê Teala li saxiya kire canê wî. Bînê pîs jê hat. Miletî carê malbatê wî fedî kir, ji eyban re rabû çi kirin dîzikî şev birin. Birine hindê kortekê danîn û çokî gêre wê kortê kirin û kevir avîtin avîtin heta ku ser girtin bêlî nebû. Xwedê Teala got seyesla naran zate leheb. Mirina te wenî li dinyayê bo axretê ji tî arekî germ kevî. Wemreetuhu hemmaletel hetab pîra wî ewî got qirş li piştê xwe dikirî, istirî li piştê xwe dikirî. Çet kire pêş malê Pêxember eleyhî selatu weselam eme wê jî diêrkine. Ewê got xerabî nê mileta bela dikirî. Ewê fitne nê mileta bela dikirî. Ewê şûrê pêxember dûm nê mileta bela dikirî. Dûm Davîdê pêxember eleyhî selatu weselam fî cîdîha heblun min mesed rê qiyametê eme benekî qewîn dûr qirkî wê kin wê di arî cehennemê kin. Çira ben? Dûr qirkiyê wê le'eno dilikekî wê hebû yekî biha bû wê da firot. Sebî xatirî miletê bes bî bav ne pêxember eleyhî selatu weselam. Pir însan hene welva perê xwe didin did di dîn derdikevin. Bes wel wan hesret bê rê qiyametê di hindirî wan de. Çi bikin bikin wê qedr û qîmetê pêxember eleyhî selatu weselam bîbinê heta rê qiyametê. Pir hene binê Ebû Leheb in û binê jinê Ebû Leheb. Davine dîn, davine dînî Xwedê Teala, davine pêxember bes qedr û qîmetê pêxember wê bibînê. Quran wê bibînê. Wina herne. Bi we çû narin zate leheb û ew arî gurî rî qiyametê dî û wina zanibine wina poşman bine poşmaniyê we jî fayde nake. Wana çiqas dijminî pêxember ra kir, wana çiqas dijminê Xwedê û pêxember bûn, gê çûn, çima dînî Xwedê Teala ma û nêvî pêxember eleyhî selatû weselam ma. Wê bimînê gelê misilmanan. Ve Xwedê Teala me neke ji însanê xafil, bike ew însanê ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam anî bi Quranê tînin û îmanê dilî wan de û hezkirinê wan ji Pêxember û Quranê re zêde dibe ku Xwedê Teala pê ew cineta xwe şebabe ji wan re hazir kirî. Fe ya Rebî tu me ser rêya heq şaş nekî, rêya Quranê û rêya sunnetê.